Ne tu xuya nake. Ez weşana zindî de me. Ne tu xuya nake. No Muhammed dayı da dayı çünkü. No no ne tu xuya nake. No tu nadî de. Rê nete. Gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî xuşk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana me li hicirkê ne. Em şikeftekê de ne. Ev der hicirka. Ez şanî we bikim hicirkê. Gelî temaşevana hicirka me ye. Hevalê Elî tamê wî qebûl kir. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Baş dikî xalo. Baş canê wisa bê hûn çawan? Walla baş em li findiqan findiqa top dikin. Wa hûn findiqan e. Erê em li Sakaryan e. Hûn ji ku derê ne? Em ji Mêrdînê. Ku dera Mêrdînê? Mêrdînê Girherînê. Girherînê tamam nêzî em nêzî biniya Mêrdînê. Ser çavan derbas em hatine gundê wan. Erê xalo, wala min te heta min geriya min geriya. Çava. Wala Hadi xalo bi xatirê te îşe em herin ser îşê xwe. Min got taqîbatên min bikin taqîb kina wa taqîb kirma. Erê min taqîb te kir xalo. Tamam ji hevalê xwe jî bêje wan emelê wa dira. Tamam. Tamam min bêje. Ez ji wan re bêjim bila min taqîb kin. Ser serê min ser çavê min xalo. Hadi Allah. Haydi. Gelî temaşevana ez ê niha ez şikeftekê de ez ê şikeftê şanî we bikim. Gelî temaşevan hav der şikefta. Ez jî di nava şikeftê de me ev der zaf hînika cemidiya. Aha. Ev der şikefta me ya. Hûn zanî şikeft çi ya? Belê. Îdî navê vê dem hicir ke yanî Seydayê Mala Abdullah ê Xelîlî beriya niha bi sed salî li vê derê dersa zaroka digot heta îxtiyarê me sed salî jî li vê derê ders xwendine ba Seydayê Mala Abdullah. Ev dere zaf hînika. Belê. Hoca. Kijan lan kijan lan. Hoca. Seyda. Kerem ka. Dengê me tê Seyda. Belê belê. La çi Seyda? Belê kerem ka dengê we tê. Duruma te çawa Seyda? Baş canê we saxî hûn çawan? Baş Xwedê ser razî bola mi baş ser erdê xiyaran. Diçim pirsêm. Hûn nav Seyda. erdê xiyaran e. Erê ez kam çend soruya te sewal kim. Belê hûn kê hûn li Enqere ne. Erê em li Enqera ne. Ew vê sibehê jî hevalekî we hate weşana min ez zindî ne hûn bûn. Erê pizmamê min e pizmamê min. Ha ser çavanên we sanin. Hûn xeta bi hûn xeta bigire. Ser dike duruma te çawa ye Seyda? Baş Xwedê ji we razî be. Ez ê tişkeftê de ma ev der hînika. Zaf hînika maşallah. Tu şikefta ser dike Seyda şikef ne rind a. Belê şikeft rind a. Ev der şikefteke xweş a. Ez şanî te bikim. Şikeft wala Seyda şikeft bi şevî bi rojî pîs a. ha. Şikefta ku derê ye? Ha. Zanê şikeft çi ye? Wala Seyda ay tiştê we ez dikim berê kev. Ev ya şikeft e. şikeft. Ev der hînika. Ne hewcî klîmayê ye. Ya Seyda Kerem te pirsa ya xwe bike. soruya soruya ki me hebû ya. Ê, Bêje pirsa xwe bike. Ya Seyda min dike bigota va însanê afê desa nemê nîrmo kî dişo? Vanê zilam û pîrek. Hem zilam hem Erê. pîrek. Belê belê erê. Mesela hay te pirsî ev ne tiştekî muhîm e lê hay te pirsî em ê cewabê bidin. İnsanê Ya go mamê ser tiştî xerab nepirsî yanlış fehm nekan tişt nê ber dirê te. Mesela vanê xunsa kes wana ê têmim em ê têmimê bigirin têmim. Teymuma testî. Erê. Hoca. Belê. Hoca. Dengê min tê? Belê kerem ke dengê te tê. Ez ê vê sê min. Ka sen çere çend siwal ser bigota. Belê bêşa. Orada heke va gencek hey divê gusilê evdesi çawa tê girtin. Tamam ez ê ji we re bêjim. Tamam. Ê de naxweş weşana Bêje zindî hoca. em derkevin ez ê ji te re bêjim. Çê dibe? He? Li min guhdarî bike. Weşanê bigire û êdî li min guhdarî ke. Lê deng xweş nayê. Hani ava te gudarî dike. Tamam ne derkeve ji weşanê derkeve deqene dengê min xweş were. Ji weşanê derkeve. Ava derketin. Yani derkeve û êdî ez ê li min guhdarî bikim. Tamam. Ehmed Xwedê Teala qewetê bide wa ji Mêrdînê çûne heta Enqerayê li wê dirê nav wa erda dişixulin bi yewmiyeke hindik. Perekî hindik li wa de didine wa û mecbûrî diçin dişixulin bi malbatî bi hûr û gira ve diçin dişixulin. Emelena dixebitin pirsek kir got ma cenabetî mo çilo ser xwe radikê. Cenabetî awa tê niyeta xwe bêjê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim. Gote niyet anî îdî tê bêjê piştî niyetê re tê avê bi xwe de bikê. Ti deverê ziwab te re namênin ku av bi hemû deverê de herikî, laşê te, bedena te av pê de herikî temam e. Me de gelî temaşevanê yeke dinê ez ê bêjim. Ana dinya alem li va sanatçiya, li va şerqîciya dibê dengbêj, ev ê ku kilama dibêjin, hozan, hunermend, dengbêj, kilambêj, bi tirkî dibê sanatçî, şerqîcî. Mesela avana Rebbê alemê di sûretê Şuara ayeta 224 de Dibê heçî şair in, yanî heçî dengbêj in, heçî sanatçî û şerqîcî ne, heçî kilambêj in avana, heçî kilambêj in avana ê ji rê derketî li pey wa diçin. Însanê ku ji rê derketibê, însanê pîs, însanê ehmeq. Diçe. Avan sanatçiya, avan şerqîciya, însan ne pîs in, însan ne xirab in, a ji rê derketî na, ê weke wayê ji rê derketî ew li pey wa diçe. Yaw di televîzyonê de şerqî, 24 saeta me şerqî, şerqî, şerqî. Kilam, şerqî û kilam, ê tirkî, ê kurmancî, ê erebî ferq nake. Hemû jî guneh in. Di telefona xelkê de 24 saeta telefonê de li wa şerqî û kilama guhdarî dikin. Di erebê de li taksiyê li erebê siwar dibin li her deverê hema şerqî û şerqî şerqî. Me de di va TikToka de yek vîdeokê çêdike di ber wê vîdeoyê de şerqî dileyîzê. Şerqî yanî kilamekê, dengekê, muzîk. Ev muzîk, ev kilam, ev şerqî avana hemû sinetê şeytan in. Rebbê alemê dibe însanê pîs, însanê ehmeq, însanê jirêderketî li pey vana diçin. Ê ku hej wa bikin û yê ku li pey wa herin û taqîba wa bikin avana însan ne pîs in jirêderketî ne. Yaw de li va sanatçiya mêzênin, li va şerqîciya mêzênin ji hemû kesî zengîntir in. Yaw ji textorekî, ji muhendizekî, ji temîrciyekî ereba zengîntir e. Ev emele ku di nav erd de sibê heta êvarî dişixulin 70 milyon 80 milyon yewmiya wa ye. Menfîeta wa digihê xelkê. Yaw ev sanatçî klîbekê 5 deqa klîbekî çêdike yan nîv saetê konserekê didê trilyona pera distênê. Yaw vî sanatçî, vî şerqîcî, vî kilambêjî, vî dengbêjî vê muzîkê, vê çalgiyê çi menfîet da însana? Ti menfîet nedaye însana. Ê yaw ev însan ku ne ehmeq bana pere nedane wan. Evan sanatçî û şerqîciyan li ser pişta van ehmeqa zengîn dibin. Li wa kilamamêzên hemû tiştê fehş û çepal û pîs hene. Di va kilama de hemû behsa keçika dike, hemû behsa rût û taziya dike, hemû behsa zinayê, reklama zinayê dike. Muslimanê aqilmend bê li va sanatçiya, li vê muzîkê, li vê kilama, li va dengbêja, li va hunermenda, li va sanatçiya, li va şerqîciya, li va futbolciya, li va sînemaciya, li va mankêna, li va dansoza taqîb nake û hejwa nake. Wextê ku hejwa bike ew î ehmeq e nezan e, î ji rêya îslamê derketiye. Rebbê alemê rapor girê daye. Gotiye însanê şair yê pîsê ehmeqê ji rê derketî li pey wa diçin. Ya tu TikTokê divekî heme muzîk. Li ber wê muzîkê wê dansê kin xwe reqisên û nizam çawa kin nizam çilo kin. Tu ya tu bi ku dê ve herê heme şerqî. Tu çê malê xelkê 24 saeta televîzyonê de şerqî. Di telefonê wan de 24 saeta şerqî. Ya li Fatîha xwe nizanê sûretê Fatîhê nizanê bixwênê. Ettehiyatû nizanê bixwênê. Duakê nizanê bixwênê. Nizanê kelîma şehadetê bêjê. Lê bi hezara şerqiya ezbere zanê. Hezar şerqî ezbere zanê. Û eynî reqsa wê şerqiyê qilîbê wê dileyîzênê. Çima? Ji bo ku 24 saet el peyva şerqiyan a. Mece gelî temaşewan a. Ez nava şikeftê şanî we bikim em ê di niha di şikeftekê de ne. A ev der şikeft a. Zehf hînik e û zehf cemidî ya. Ne hewcê klîmayê ya. Ana ev der şikeft a. Gelî temaşewan a. Ev der şikeft a. Belê gelê temaşevan e ez ê di nava şikeftê de me. Belê suretê Şuara suretê Şuara ayet 224 di dawiya sure da dibê we şuara û yettebi'uhumul gawun dibê heçî şairin heçîka dengbêjin Heçîka sanatçîna, heçî van şerqîcîya, va kilambêja, va helbestvana dibe însanê jirêderketî. Însanê ehmeqê bêaqil li pey wa diçin, hej wa dikin. Îşê muzîkê îşê şeytan e. Evan govenda, van reqsa, van daweta û li hemû devera. Ya xwarinekê dixwin li ber şerqî ya. Heme çi îşî bikin heme şerqî û şerqî û şerqî û muzîk. Ya misliman e nikarê kelîma şehadetê bêjê. Mana kelîma şehadetê nizanê. Lê hemû şerqî ya, hemû kilama zanê. Zaroka wê heft salî, zarokê heft salî bi hemû muzîkê, hemû qilîba, Hemû şerqiya ezbere zanin lê ka bi we kalê heftê salî hê kelîma şehadetê nizanê, hê fatîha xwe rast nexwe nizanê bixwênê. Ev însanê ku bi muzîkê ve meşxûl in û yê ku li muzîkê guhdarî dikin di telefona wan de muzîk, şerqî, kilam, heskê kurmancî, heskê tirkî, heskê erebî, îngilîzî ferq nake. Ev şerqî hemû sinetê guneh e pîs e. Ê ku li wa guhdarî bike, wa taqî bike însanê ehmeqê jirêderketî ne. Rebbê alemê wilo dibêje. Êdî xwe ji şerqiya û muzîkê û kilama, dengbêja û filan û bêvana xwe dûr bikin. Belê gelî temaşevanan. Gelê xwişk û birayên hêja ka ez tî bûm ez aveke xwe bêrim. Hêja di nava şikeftê de me. Ez herim aveke xwe bênim. Belê gelî temaşevanan. Mezene gelî gelî temaşevanan, gelî xuşk û birayên hêja. Em ê dîsa dubare bikin. Em ê dîsa tekrar bikin. Textorek Yê ku bêhtir xizmetê dikin ji insana re weke textora, weke îşçiya, weke emela, weke. Çima van ne zû zû zengîn nabin? Lê va kilambêja ciya Ben zengînim. Çima van zaf zengîn dibin? Ser pişta ehmeqa ye. Miletê ku çê konsera wa û muzîkên wa guhdarî dikin û li wa dihesênin û pera didine wa. What is your name? What is your name? What is your name? Navê min Abdullah Kurdî. Belê gelê temaşevanan. Ya emelekek sibey heta êvarî ha niha weke wa xortê ku ji Enqera ku em xiyara di nav erdê xiyara de na. Di nav erdê xiyara de ku em qemyona bar dikin. Ana li Manîsa bacana bar dikin, li devereke dî patata, li devereke dî findiqa, sibê heta êvarî findiqa kom dikin, mêzena sibê heta êvarî ew emela findiqa kom dike yewmiya 70 milyon, 60 milyon, 70 milyon. Ew findiq, ew emele perê wî nîne ku findiqa ji xwe re bikirê. Tê malê perê wî nîvî di rê de diçin. Li heqiriya rê mesref dike. Ew emele li malê nikare findiqa bixwe, ew findiq diçine ber destê kê? Diçine ber destê va sanatçiya û futbolcî û şerqîcî, îş adamî û zengîna û filana bi wê ew dike. Yaw ey emele tu sibê heta êvarî tu bi yewmiyeke hindik dişixulî. Peyre wa findiqa kî dixwe? Ew sanatçî dixwe. Wî sanatçî ji te însana re, ji mirova re wî sanatçî, wî şerqîcî çi tiştê menfîet kiriye? Yanî çi tiştekî bi zat menfîet, çi menfîeta wî gihaye însana ku waqa para qazanç dike û karê wa findiqê te bixwe. Te findiq dane hev û tu nikarê findiqa kom bikê. Lê ew sanatçî, ew şirqêcî di va TikToka de xwe bêedeb dikin, xwe bêheya dikin û her kilamê fehş û çapal dibêjin û yê werine daweta te saetekê li dawetê kilama bêjin û tê deh milyar pere bidê wan. Ê ma ev ne bêaqilî ya, ma ev ne ehmeqîtî ya. Yaw ev sanatçî çima ji textorekî bêhtir zengîn in? Ev sanatçî butça sanatçiya ji ya dewletekê zehftir a. Mal û milk û serweta sanatçiyekî, futbolciyekî, şerqîciyekî, sînemaciyekî ji butça wan ji ya dewletekê zehftir a. Yaw va însana çim ji milet re kiriye heta ku miletê ehmeq perê xwe dê wan a. Ê lomanê Rebbê alemê dibe însanê ehmeq li pey wan diçin. Heger ev milet ne ehmeq bana sanatçiyê xwe zengîn nedikirin. Bila textorî zengîn bê. Bila ew temîrçiyê ereba ê li sanayiyê bila ewî zengîn bibê. Bila ew emelê ku di nav erd de dişixulê bila ewî zengîn bibê. Ê milet ji bo ku milet ehmeq a, ji riya îslamê dûr ketiya, sanatçiyê xwe, futbolciyê xwe, şerqîciyê xwe zengîn dikin û ew jî yewmiye emeletîtiyê dixwin. Fêmû. Belê gelê temaşevanan. Yeke din ez dixwazim ji we re bêjim. Mezin nexweşiyeke ku di nav millet de zêde bûye. Di nava malbatê de ê got bê em aqrebayê hev in. Zina zehf zêde dibe. Mesela bi cîrana xwe re zilamê zewcandî pîreka zewcandî bi hev re zinayê dikin. Yan jî yê bê kur xaltîke, kur metike, kur ape, kur xala, mixaletiyê nizam çilo ya, ev yenga min e, ev nizam dişa min e, baltoza min e, zavayê me ye, enîştê me ye, jin xal û jin ap û filan û bêvan e, em cîran in, em îşa reqedaşî ne, hevalê hevî îş in. Wê dî wê de heb hevalê hevî îş in. Wê dî wê hene ba hevdû çine malbatî aîleca. Bi aîle wê jina xwe û pîreka xwe û zarokê xwe wê bibê û bi hev re çine pîknîka û bi hev re çine gezmaxê û bi hev re çayê vexwin, bi hev re xwarinê bixwin, bi hev re heneka bikin û bi hev re dizî fîlmîya seyr bikin, talî talî çi dikin? Navbera wan de zina çêdibe. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje ku zilam û pîrek bi tenê li deverekê man, ê sisiya dibe şeytan. Ê wextê ku di nav hev de rabûn û rûniştin, civat kirin, kilam kirin, henek kirin, Wê hindo hindo dilê xwe berdine hev. Ya dibê wala filankes zavayê me ya. Ew keçik baltoza wî, dişa wî xwe ji zavayê xwe xwe dûr nake. Weke ku birayê wî bê. Ya zavayê wan weke ku birayê wa bê. Û êdî bi zavayê xwe re heneka dikin, bi zavayê xwe re rûdinin, zava bi baltozê xwe re bi dişê xwe re heneka dike filan dike. Taliya talî her roj di televîzyona de em dibihîzin. Got wî zavayî wî enîşteyî û baltoza xwe bi hev re zina kirina. Sebeb çi? Ha ji bo ku bi hev re man û man sînor ji nava xwe rakirin mane bê sînor êdî hal û zina çêdibe. Divê ku malbat, aîla ê ku nîkaha wan lev were li ba hevdû di erebekê de di xanîkî de bi hev re li ser xwarinê, civatê, televîzyonê, çayê, pasta filan vêvana bi hev re civata nekin. Tu çûyî malekî, mala xalê te jî bê, mala apê te jî bê, mala kurapê te jî bê. Bila pîrek li deverekê, zilam li deverekê rûnin civatê bikin. Oda zilam ayrî ya pîrek ayrî. Çi ye zilam û pîrek nav hev de civatê dikin? Ser eynî sifrê xwarinê dixwin. Peyre êdî dil dikirine hev, dil dikevine hevdû, zinayê bi hevdû re dikin, pîsîtiyê bi hevdû re dikin û ji va televîzyona, ji va dîzî fîlmî ya jî û ji va dîzî fîlmî ya jî diemine pîsîtiyê û xirabiyê. Avan dîzî fîlmî ya, avan televîzyona hemû însana ji rê derdixin. Însana dixapênin. Wa dielmîne zinayê, zinayê li wan normal dibînin. Ya û jina bi mêra dil diberde yekî dî. Zilamê zewcandiya dil dilê xwe dike jineke bi mêr da. Ê ji ku dê elimî? Ê ji va dîzî fîlmê ji va televîzyona de elimî. Yaw jina jina bi mêra dilê xwe berdê zilamekî dî da. Mêrikî zewcandiye dilê xwe berdê jina bi mêr. Ev ji kê de elimin? A ji va dîzî fîlmî ya, ji va fehşatî ya. Hindo hindo normal dibe. Di va TikToka de pîrek tê canlı yayına dike zilamek heya di TikTokê de navê wî ne hewcê bêjim milyon takîpçiyê wî hene. Canlı yayınê de keçik têne canlı yayına wî xeberê pîs ji wan re dibêje. Kilam ne fehş û çepel tavêjê serê û 10,000, 5,000, 6,000 însan lê temaşe dikin. Lê guhdarî dikin. Xeberê pîs dibêje. Yaw ev milletî ne ehmeq bana. Em miletî ne ji Îslamê go ji bo go ji Îslamê dûr e go ne ji Îslamê ne dûr ketîbana li wan însana temaşe dikir? Nexêr. Ava li vê dirê ev însan pîsîtiyê zinayê normal didê nîşandan. Ya pîrek derdikeve xeberê fehş dibêje. Zilam derdikevin xeberê fehş bî. Keş kesî fedî nake. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje wexta ku te fedî nekir îza lem testehî fasne ma şêta. Wextê ku tu fedî nekê hema tu çi dikê bike. Heya nîne fêtî tune ya. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê heya ji îmanê ya. Ê çima îro di TikTokê de bi hezara zilam û pîrek canî yayîna dikin, çima fihêt nakin, heya nakin, lewra îman nîna. Go îman hebane fihêt nedikin. Ya hinek pîrekê çarşeflî jî tên. Goya a nuxmandîne felan bêvan xwe dinuximênin lê dîsa hereketê eynî weke wa pîrekê rût û tazî dikin. Pîreka rût û tazî. Bê çi hereketê dike? Ew pîreka bi şelpa awa got desmal li serê wê ew jî eynî hereketa dike. Yaw wekî got şelpa li serê te ya dibê got heya bike fêhêt bike. Hema ne got tesettür tesettür nawe got şelpekê bide serê xwe. Divê ku xweşikatiya xwe veşêrê, cilê teng li xwe nekê, şala taytik û maytika li xwe nekê, bi zilaman re gava xeber da nazik nazik xeber nedê. Belê gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, qenala min e YouTubeê bibine abone bi xêra xwe. Li YouTube qenala min di YouTubeê de 1000 heb zêde vîdeoyê min heye. Navê qenala min e YouTubeê Mele Abdullah Kurdî Xelîl e. Lê bibine abone bi xêra xwe. Belê. Bitcoin harama. Belê gelê temaşevana Bitcoin harama. El pirsê we mêzênim. Mêzêne yeke dinê. Ha niha min vîdeokek dît. Zilamek heye xwe weke keçika dike. Zilama lê xwe weke keçika lê dike. Niha min vîdeoke wî dît 136 hezar begenî. Zilameka lê genca hê wilo xorta xwe weke pîreka lê dike. Wilo xwezî mişanî wek kirbana niha nikarim ji we re derxim. 136 hezar vîdeo vîdeoa wî begen kiribûn. Yaw ew zilam xwe weke pîreka dike û behsa zilamekî dike dibê xwezî tiyê min bane û nizam çi filan bêvan wilo bi tirkî manîna dibêje hine wilo maanî manîna dibêje 136 hezar însan vîdeoa wî begen kiriya. Mezin ev gunehekî mezin e. Zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike, laneta Xwedê li va ye. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam. Ne ez dibêjim. Pêxember dibê laneta Xwedê li va ye. Wextê ku hûn wa begen bikin, hûn vîdeoyê wa têxine keşfetê de, hûn wa biecbên, hûn jî şirîkê wî gunhîna. Gelî temaşevana. Belê gelî temaşevana ev bitcoin harama. Ka zê avekê vexwim gelî temaşevana. Ez ê avekê vexwim. Gelî temaşevana ez dikevime nava şikeftê de ana zî şikeftekê de ma. Hûn zanî şikeft çi ye? Ê welatê Mêrdînê vêga zanî şikeft. Welatê çiya ew zanî şikeft çi ye? Nava şikeftê de înternet nakişênî. Îzî ez ê li ber devê şikeftê mam.